Vê tabloya ciwan li pişt min li ser ekranên Rûdawê bibînin temaşevanên hêja. Ev wêneyên dersan in. Dersên perwerdeyê li dibistanan têne pêşkêşkirin. Tiştekî balkêş e bi rastî. Li dibistanên Rojavayê Kurdistanê pir baş behsa Kurdistanê tê kirin, behsa cografya Kurdistanê, behsa dîroka Kurdistanê hatiye kirin. Zarokên me baş fêrî hebûna welat û netewa xwe dibin. Kêfa yekî tê bi rastî ku li wê derê zarok bi zimanê xwe li ser wê kulturê têne perwerdekirin. Dîrok û cografya Kurdistanê dixwînin. Çi xweş e. Yanî ji me re xewnek bû bi rastî ku derseke kurdî li dibistanekê heba. Lê niha dibistan hemû bûye bi kurdî. Dûr û dirêj behsa Kurdistanê, behsa zimanê kurdî, behsa kesayetiyên kurdî û serhildanên kurdî tê kirin. Van rojan çend ders li dibistanên Rojavayê Kurdistanê yên Rêveberiya Xweser, alîgirên desthilata Sûriyê û kesên nijadperest gelekî aciz kirine. Yek ji wan dersan ev e, derseke cografî, erdnîgarî û yanî di refa nehan, di sefa nehan ya zimanê erebî de tê behskirin. Min ji we re bêjim yanî Rojavayê Kurdistanê ders bi zimanê kurdî, erebî û suryanî ne. Li behsa cografya Bakur û Rojhilatê Sûrî û Rojavayê Kurdistanê tê kirin. Sînorê bi Tirkî re jî hatiye ev dere. Sînorê bi Tirkî re Tirkî hatiye rakirin, li wê derê Kurdistan hatiye danîn ji ber ku sînoriyeke yanî. Sînorê ji bo me sînorê Bakurê Kurdistanê êdî Tirkiyê tê. Mebest yanî ev ev der berê Tirkiyê bû, Tirkiye hatiye rakirin, Kurdistan hatiye danîn. Hûn dibînin alîkî Iraq e, alîkî yanî ev ev coğrafya roj avayê Kurdistanê ye, ev ê kesk hûn dibînin. Ev dersên din jî yên bi erebî û kurdî ne, di derbarê dîrok û coğrafya Kurdistanê de bi erebî bi kurdî ye. Cihê Kurdistanê, Kurdistan welatekî behsa wê dike ku welatekî li Asya ye. Di nîvgirava bakur de li Rojhilata Navîn û di navbera par zemînên Asya qara yanî Asya, Ewropa û Afrîka de li wê derê Kurdistan cih digire. Yanî behsa cografya Kurdistanê dike. Kurdistan li ku derê ye? Ev li dibistanên rêveberiya xweser têne xwendin. Li vê derê dîsa jî bi erebî ye li mewqa cografî Kurdistan li ku derê dikeve û bakurê rojhilatê Sûriyê ku rojavayê Kurdistanê li ku derê dikeve, sînorê wê çi ne? Mesela li sînorê aliyê bakur Kurdistanê yanî Kurdistana bakur e. Ev dibe ku zêde ne bi dilê Tirkî be lê ev e yanî rastî realîte ev e. Tarîx vê yekê dibêje. Arşîfa Osmaniyan vê yekê dibêje ne Kurd vê dibêjin. Me tenê 5 ders anîn weke nimûne yanî bi xwe gelek çar yanî gelek ders ev çar ders me anîne lê bi xwe gelek ders yanî hemû pirtûkên ku li wê derê têne xwendin ev tişt tê de hene. Mesela Ereb bi Erebî, Kurd bi Kurdî fêrî dîroka Kurdistanê û fêrî şoreşên Kurdî ku li wê derê li Kurdistanê rû dane dibin. Ev der çi ye? Hewlêr behsa Hewlêrê dike. Yani ev de ev derseke li roj avayê Kurdistanê li dibistanan tê xwendin. Bajarekî dîrokî ye li başûrê Kurdistanê nêzîkî çemê Zaya Zeya mezin e li wê derê cih digire. Kela Hewlêrê dibêje vê dîrokê nîşan dide. Şikefta Şaneder jî li ser çiyayê Biradost di navbera Silêmanî û Hewlêrê de cih digire. Ev jî rûbera wê nêzîkî 13,665 kîlometre çargoşe ye. Yanî çi ye hûn bibînin min xwest me ev ji we re anî ji bo ku hûn bizanibin li roj avayê Kurdistanê li dibistanan çi ders hene yanî li wir nav lê kiribin bakurê rojhilatê Sûriyê lê Kurdistanê yanî bi xwe jî behsa Kurdistanê dikin em ji bîr nekin. Sirûda li dibistanan jî li Rojavayê Kurdistanê temaşevanên hêja sirûda niştimanî Iraqî be. Yanî ders li wê derê dema ku dibistan vedibin, zarok diçine dibistanan berî ku ders dest pê bikin, zarok sirûda Iraqî dixwînin. Ji vê derê spasiyek ji bo Desteya Perwerdeyê li Rojavayê Kurdistanê ku programên wiha ji bo zarokan amade dike, zarokan fêrî dîrok, Dîroka Kurdistanê û nasnameya Kurdî dike.